Ev der hola şanoyê. Dema hezkiriyên şano ji derî derbas dibin û di nava van dîwarên bilind de kursiyan dibînin. Û bi coşekê bê hempa li cihê xwe rûdinên û li bende şanoyê ne ku dest pê bikin. Çavê wan li dikê, perdê, sîba ronahiyê û kewalîsan dikeve û bi kêfxweşî li şanoya xwe temaşe dike û pê re xeyal û jiyan dijî. Lê gelo dizanin bê çi ked û kar ji bo vê şanoyê hatiye hazirkirin? Ji bo wilo gerek em hin şertên avakirina şanoyê nas bikin. Weke nivîsa tekstên şano, amadekirin, derhênerî, lîstikvanî û hin şertên din. Îro jî şertekî bingehîn li stûdya Diodrama li bendemê ye, de ka em herin diyaloga xwe pê re berdewam bikin. Gerek. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama Dem Baş. Mêvanê xeleka me îro temenê 15 sala berê xwe da şano. Bi taybet di sala 1977 de weke lîstikvan beşdarî du şanoyan bûn, hem yek ji wana bi navê Siyên Şewitî û yek jî bi navê Hukmên Qereqoş bi derhinerê navdar mamoste Ehmed Şwiş. Di hefteyê niha de jî bi du şanoyan beşdar bû, ew jî bi mamosteyekî bi navê Fêsel Raşid Bi erebî û bi zimanê erebî bû, yek ji wan navê Qaîde û Istisna bû, yek jî bi navê El Mismar wel Minşar. Paş re komeke ava kir li bajarê Qamişlo û şanoyeke weke derhiner, weke nivîskar, weke lîstikvan jî pêşkêş kir şanoyeke berhemek bi navê Kê Ferat. Di sala 1981 de berê xwe da Şamê û li wê derê dîsa jî komeke ava kir. Û hinek şano jî li wê derê pêşkêş kir weke lîstikvan hem jî weke derhiner. Li wê derê jî di hinek şahiyên Newrozan de jî hinek berhemê na hebûn û ji xwe komeke li ji bo şahiyên Newrozê de jî ava kir û hinek berhemê na jî hebûn bîn ser ziman weke nivîskar û derhiner weke lîstikvan jî Xwedê da û Xanê. Paş re berê xwe da dîsa Qamişlo û dîsa jî komeke ava kir. Û navê komê jî bi navê Koma Hevalên Navendê. Li wê derê jî hinek şanoyên xwe pêşkêş kirin û dîsa jî berdewam kir û hinek şanoyên ku berê jî beşdar bû wekî lîstikvan dîsa jî dubare kir û tê de beşdar bû bi hinek derhinerên navdar weke ana da me danî ser ziman jî û hin jî mamostak jî hebû bi navê Cemal Cuma. Zêdetirîn em kar bêjin mêvanê me îro gelek berhemê hîna hene heta di warê fîlman de jî weke derhiner, heta di warê vîdeoklîpan de jî weke derhiner pir berhemê hîna henin. Mêvanê xeleka me îro Enwer Mihemed. Mamoste tu xêr hatî. Xwedê xêrê bide. Îşte azîm sax. Ev ne kurt e jiyan bû, ev jiyana te giş bû. Me gelek ji wana negot jî. Baş e sax. Tu çawa yî, çi halê tî? Wallahi sax ya te. Rewşa tî tenduristî baş? Şekir te çawa ye şekir? Baş baş na na baş e. Car caran telefonê çi? Neka baş e eger tu nihilne di min re baş. Caran diştexilin dibê ka mamoste Enwer dibê wallahi şekir pê re îro deqdayî daketî îro. Ya jî ni'metek e. A şekir e ne tişkî din e. Kengî ev nexweşî te çêbû? Walla malbatî ye ez zû de. Berê te çixare vedixwarin, te dev çixare berda, rewşa te baştir bû ya ya wek mesela? Walla min çixare 32 salan min kişand. Vê demê dema dawî 2018 di gilo de tenduristiya min çikekî gilo tev hevdî bû ji alî dil de. Doktor ji min got ne lazim ji te re çixare, min got ne lazim ne lazim heya anika. Min çixara dawî cem wî na kişand. Erê. Û min dev jê berda û heya ana ez ter diştexilim min çixare nekişand. Nêzîkî çixara nebû. O pakêta. Ji tirsar dev jê berda ya mesela? Na walla ji bo tunduristiya xwe û wa belkî tirstê de hebû na. Em bêjin vanê o pakêta hanê wal cem min e me. Newlo. Erê wek bîranînek û zikrak yanî. Baş. Erê walla. Mamoste ka beriya ku em dest bi pirsê xwe bikin, dest bi xeleka xwe bikin, ka ez û te em ê li pişt vê perda hanê binerin, şexsiyake dîrokî, şanogerî li wê derê wê dîmenekê ji me re pêşkêş bike. Paşre em ê pirsê em ê pirsê xwe berdewam bikin. Şopdar û hezkiriyên şano. Kesên ku li pişt vê perdeyê nas kir, em hêvî ne ku di komênta li ser malpera Facebookê me dişopîn li ser riya Facebookê de jî dikare navî di komênta de binivîsîn. Ka kerem kin bişopîn. Silav hevalên min yên şanoger. Di sala 1934 an de li Sûriyeyê ji dayik bûme û di sala 2006 an de li Şama paytext min koça dawî kiriye. Ez têm nasîn bi rêzanê helbesta pexşaneyî, ango ya beredayî. Her wiha di warê rojnamegeriyê de wekû nivîskar kar kiriye. Gelek şano û nivîsên min yên çîrokî hene ku mohra pêkenok û rexneya siyasî li wan e. Lê mixabin nehatine çapkirin. Li ser dikeya şanoyê bi awayekî zindî hatine pêşkêşkirin. Ez guman dikim gelekan ji we ev bername bi demê re dîtine. Wekû şanoya gundê Tişrîn, Biyanîtî, Peyala ta Welato. Gelo we nas kir ez kî me? Belê mamoste, te bi nas kir ew pişt perdê? Wala ez bêjim. Bes tu nabêje. Ev pirsan, ev pirsan ne ji mêvan re, ev ji kesên ku me dişopîne. Dîsa carekê din tu bi xêr hatî. Car carna wexta tu min dibîne, ka min pirsekê dijî wilo behsa civakî bêjin. Car carna wexta tu dibêjî, dibê ez te dibînim kî kî tê bîra te? Te dibînim yani. Wellahî ev ev pirsek gelkî dîsa ez vegeriyam wê. Ez bi rastî rehmetiyê bavê te tê bîra min. Ez li cem min li cem kar dikir bi rastî. Di kîjan salê de bû? Sala çi kîjan salê bû 1900 berî heştê bû berî heştê bû. Berî heştê bû. Ew Karê wî na ev piskilêt ma piskilêt salihandin wana. Ez jî wilo wilo demek yanî demek kurt ez li cem bûm. Min jî wilo li çav li min nerê li min nerê te dî em xort ma xortê zaro xort bûn wilo em çûn li cem piskilêt wê çaxê piskilêt kirê dikirin. Piskilêt kirê bûn zarokî derê. Saetek nî wereqê wereqa ke elmuhim. Îca ez jî van çûm bavê min rastî nedişt ez van tiştê wilo bikim. Îca ez bi xorta bi dizî diçûm wilo bi Em naşî bûn. Erê. Ha ya min ji wan got ya ma hema ez jî ez jî wilo karin musaeda we hebe ez jî bi we re biçikekî li piskilêt min digot na ê te nizan. Hemû bavê te li min dinerî wilo ez feqîr im ez wilo belengaz im çîk im û exlaqê min qey eciband. Min dî derkêş min dibê dibê ya ka tişkî ji te re bêjim. Xeyo ez bên tund em piskilêt bin te de bê ji bo ji qehrê wan re. Ji bo biqeherînî. Ji bo biqeherînî. Min got çilo? Got wer tu li cem min kar nake? Min got ya ez destê te maçî dikim. Xwedê ez erê ez wilo çûm cem wala yanî ne ew karê wilo çî bi rastî. Û ez min li cem kar gelkî gelkî wek yanî însanekî bi rastî Gelkê bandora wî li min bû yanî. Îja got ez te dibînim ew melamihê wîna ew wek dibêje levandina wîna tiştê wîna giş tên bîra min erê. Ne erê te dî berê ereb dibêjin dibê elweled sir sirru ebîhî yanî. Hezar rehme lê be û li bavê te be. Mamoste ana em behsa şano bikin. Ji xwe te dît ana te behs kir te got ez belengaz bûm û bavê te wek dibêjî kêfa ji wê belengaziya min hat. Ji xwe me behs kir jî li nav pêşgotinê û kurtejiyana te jî wek berhemê te got di şano jî te pêşkêş kiribûn wexta dema te berê xwe da Qamişlo yanî Qamişlo bi taybet wek em bêjin em bêjin wek berhemên te yê giranî hat diyarkirin şanoyek bi navê Belengaz jî te pêşkêş kir, Feqîr û yek jî bi navê Ciwanên Îro. Şebab Elyom. Em ê behsa wan berhema ana hêdî hêdî em ê bêtir bi taybet behs bikin. Di van temen yani em bêjin temeneke dirêj di hunerê de û bi taybet di şano de jî te dayî meşandin. Heta îro roj jî te dûrî şano neketiye ser ku pir astengî jî di jiyana te de jî ez bawer im wek kesekî nêzîkî te ez dibêjim heye yanî. Û gelek cara jî belkî weke kêferatek navbera te û hundirê te jî çêdibe yanî wek sîraekê jî çêdibe car carna belkî wek monolojekî hundirîn hundirê te çêdibe. Tu ji min re behs bike wexta te berê xwe da şano çi çêbû di alî malbatî de û di alî kesên navber dorê te de? Belê te ez vegerandim. Te ez vegerandim çilê sala. Rastî dema min dixwand em wek mînakê çend mînak wilo bi mir derbas bûn. Ez sefê heşta bûm mamostak me mamosteyê me hebû ê ilûm bû nizanim eger saxê miriye nizanim jê digotin Hebîb Qistentîn derhiner bû derhinerê şan û wê çaxê wê Wilo nav re em em wilo em di sefê de ne go go kî kêfa wan şan ortê. Wala go destê xwe hildin. Bi rastî çend hebkî destê xwe hildan û yek ji wana ez jî bûm destê xwe hildan lê êm wilo ez piçkekî paş bûm. Baş baş wala min jî kî go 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 navê wana binivîsîn wana ya navê min nenivîsand. Navê te nenivîsand? Navê min nenivîsand. Ya ez dîm go min go wala ez jî wek wana kêfa min jî şan ortê. Ê kabine tiştin taybet pê bûn, çilo bûn em nizanim ev aya çi ne. Bi rastî wek sedmankê li min xist yanî. Çilo giş hat navê gişa nivîsand û ê min tenê nenivîsand yanî. Erê. Nizanim ev aya wek çi wek sedmakê bû nexweş bû yanî. Gelkî felen rok nexweş bû û bi roja ez tê mijûl dibûm digot. Belkî ew bû sedem ji te re ku mesela îca bêtir ti hêz bû. Bêtir hundirê min şixulî û ez ez nêzîkî şano bibim. Ez nêzîkî şano bibim. Derfeta di dua wexta ez derbasî şano bibim, bi rastî wê demê mamosta Ehmed Şiwêj bavê Atif derhnerê şano bû. Wê çaxê televîzyon tune bûn, ev teqeniyeta malûmatî û tiştê wilo tune bûn, bes şano hebû, şano hebû. Şano jî ew li bin sînema Şehrezat El Qamişlo a Seyfî ew li wê çaxê navenda şano li wê dikê bû. Elmûm Ehmed Şiwêş ku şano pêşkêş dikir bi rastî nav û dengê wî na wek îlahekî hatibû velakirin. Ez silavê xwe jêr şînim aneka belkî me temaşe nawe. Erê silavê me jê re hene. Erê wela. Min jî pêrkara kirî ana zî bûyerekî ez ê behsa tişkî ji te re bikim. Îca elmuhim min dixwa yanî ê min dixwaz ez wî bibînim. Hîna me ew nedît min dixwaz ez wilo kesî wilo kesatiya wî na bibînim ez binerim ya ez nêzîkî wî bibim. Hevalkî min daha hevalkî min hebû Brahîm Yusuf ew jî aneka li Elmanya cî silavkî min silavê min jê re got wela va Ehmed Şiwêj endama dixwaze ji bo ku şanokê wê dest pê bike yanî wê kar bike. Ya min got ez ez dixîlê we min lawo demeşe em ê herin. Em wela em çûn xeyo ber deriyê medresa Xezale El Herûriyê li wê de birova çê dikirin. Li şarê hîna ew nehatibû. Heval me ê şanoger ê kevnare ê pê re bûn li wê dikê wilo bendî wî bûn. Yek ji wana mamoste Fewaz Mehmûd û Fuad Eniz û ew dostê me wana. Giştekî nî min jî ji xwe wilo li wan nerî min li devê wan nerî min digot ya ew çilo diştexilin ya ew ji xwe lê min çilo heneka bi hev dûr dikin çilo wilo hingî min li wan nerî şanoger in yanî evana ne însanên adî ne. Elmuhim Ehmed Şiwêş hat mîtorkî wî nav folklorî hebû elmuhim hat sekinî berine got kerem bikin em derbas bûn ketin sefê de em rûniştin wela Ehmed Şiwêş wilo nerî wilo nerî got wela va hinek xortin nehatine wela rabin ser xwe em hersî rabûn ez û Brahîm Yûsif û xortkî din Sîrac jî bêjin. Wela min dî ji Brahîm Yûsif got got tu kêfa te şan ortê got erê wela. Got tu çi karî dikî got ez dixwînim. Got sefê çendayê got ez diham ê got baş. Tu temam. Ji ê din jî got wî jî got ez jî sefê diham wilo got tu jî temam. Ji min got min got wela sefê nam got ê te tu nabê. Ya wexta ji min got tu nabê wextê wextê çakûça serê min kevî. Ya wîna wek dibêje hêviyê min û tiştê min giş şikenandin, hilweşandin. Belê. Û ez wilo mam û ez rokê du roja sê roja ez hema di wî mewqifê digirî ez miya wa. Heta ew ban ew bû sedem ji nexweşiya tê şekir. Erê o naçe Ermin piştî sê çar roja piştî çar pênc roja min Îbrahîm banim kir hevalê min got wela wa ew hevalê min ê din çû rola wî vala me yê Ehmed Şiwêj gotî bereqa bê ya o min got de yala o bazdanê em çûn. Xwedê rolek wilo welew hindik bû yanî. Navê şanoyê tê bîra te? Zîlal Mihrîqa bû. Siyên Şewitî. Awaya wek dibêjî destpêka min bû. 77. 77. 77. Demek bû. Ji xwe ez bi Mamoste Ehmed Şwê jî karek Mamosteyê me ye em. Mamosteyê me ye Xwedê Teala emrî na dirêj bike hîn û hîn jî besî ser xwe yî. Hîn dire sporê dike û hîn radî wa hesin ma hesina û temenî na belkî 80 sal heyî. Wallahi baş mezin e. 80 û herê carekê me bi karek pêr kir bo çaxê şanoya bi navê Siqût bû. Di 2010 de ez pêr bi kar kir. Îca piçikî cirayê nexweş bû. Ez xeyîdîm ez çûm. Ez çûm layê ne Atif Dadû min got wer yaxî wer. Got wer qurban wer wellahî bavê me wê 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 buksab mikeve. Min got çilo bavê te çilo buksab dikeve? Got kuro bavê min heta ana li me dixe. Û Atif zarokî hîna belkî 15 16 sal bûn ha. Digot bavê min heta ana li me dixe. Digot em nikarin, digot em nikarin pê nego em hirmetê jê digirin. Digot kar raj me û me bavê jê. Vî temenê maşallah. Ew jî demek bû. Di nav van yanî di vî tecrübeyê te de û di van berhemê te de heke ez piskê ji te bikim. Wek Enwer Mihemed tu xwe dibînî weke lîstikvan, derhêner yan jî lîstikvan yan jî nivîskar. Yek yanî wek bêje ke şexsê te yî şanogerî. Î wela Di do jê di di do di xal jê wana ez xwe têr dibînim yanî lîstikvan jî divan anaka temenê min mezin bûye belkî giran bûye li ser me lîstikvan ku ez derkevim ser depa şano. Lê derhinerî anaka ez berdewam Wek nasnameya te yê şanogerî de tu derhiner î. Derhiner im. Nivîskar jî carna yanî çend şanoyê xwe belkî wilo min nivîsandin yanî bes ne Bi rengekî fermî. Wêjeyî yanî ne tenê bes te dinivîsand ji bo tu bes. Ji bo ku ji min re lazim bû wê demê li ser dikê ez. Ne dirêj bûn ne? Hinek jî hinek jî nîv saet bûn, ribek saet bûn, hinek saetek bû yanî sê çar pênc. Yanî mesela ana dema pêşgotinê de me behs kir me got mesela Xwedê da û xanê. Ji bo Newrêzê, ji bo Newrozê. Yanî gorî navê wêna miro dide diyarkirin ku çîrokekî dîrokî ye. Yan ji xeyalê te te Bi rastî Xwedê da û xanê ji strana Xwedê da û xanê hebû. A xanê. Min ji wê wek dibêje me iqtîbas kir yanî bes îca çîrok şano nenivîsandiye xwe ew stran e. Ê min min wek çîrokê min nivîsand pêşî wek çîrokê dûr îca me wek dibêje min tercimand şano yanî û min şexsiyat û zanê nivîsandina şano wî çawa. Min kir şano el Şamê bûm ê çaxê. Min komekî ji bo hem ji bo Eyda Nîrozê û hem ji bo cemawer jî me ava kir li wê dikê. Endamê me esker bûn û xwendevan bûn û karkir bûn wana û xwedê me xwe da hevdu û me bi rovatê xwe li mala çêdikirin wê çaxê. Rehma Xwedê lê bi Siyamed Ibrahîm. Ew jî nivîskar bû rehma Xwedê lê be. Min li mala wî çêdikir. Mala wî ji me re vekirî bû. Dayika wî na xwehê wî xweha wî mir miş bi mir rola a a sereke bû mir zarokê wan a yanî alîkarî baş mir kirin wî jî û bavê Azad jê li gel wê dike ew jî elmuhim yanî ew koma hanê wilo zerfeka ji bo eydê û ji bo Newrozê û ji bo rewşa rewşa çalakiyên Newrozê mesela şahîn. Me nivîsand jî wê çaxê û. Wê çaxan erê ji ber pêwistiyek hebû ku te berê xwe da nivîsandinê jî hem jî mesela wek dibêje yani ew sawîr û xeyalên te yî derhinertî jî. 82 bû. 82 de bû. Bi 81 te berê xwe da Şamê. Ka ez ê pirsa xwe yî dawî bikim û berê xwe mê bidin masê em pirsên wê dekê piçekî pirsên wilo piçekî bêtir kûrayî bikin. Pirsa dawî ez ji te bikim. Ev pirsa hanê ji xwe dubare dibe bi her mêvanekê re. Ez dixwazim weke nasnameyekê ji şano re te bide naskirin bi bersevek kurt. Me got te xwe dide naskirin di warê û cîhana şano de weke derhêner. Heger ez ji te re bêjim tarîfa şano wek derhêner çi ye? Şano yanî bê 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 gotin û bê bazar û bê tiştek şano jiyan e. Heyat e, jiyan e. Bes îca kî pê radibe Hinek li ser depê şano li hola şano pê radibin û û bi şekilkî wek divê tevayê giştî çi kes çi însanê ser wek dibêje vê jî vê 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 erda han li kura erdê wek dibêjim erebî giş şanoger in. Giş şanoger in jiyana wana. Her yek û bi rola xwe radibe li ser vê xakê. Yanî em karin bêjin yanî jiyan şanoyeke mezin e. Dika jiyanê. Jiyan yanî felen ji ême ez bêjim jiyan şanoyê bê jiyan bê şano nabe yanî. Yanî ême nerîna me de Jiyaneke her tiştê de yî. Û şanoger ê min nerîna min şanoger de çima çima şanoger e ewa ya ne wek kesê normal yani kesê tebî yani. Belê. Ji ber ku şanoger e hestê wî livandina wî na fikr û ramanê wî na hundirê wî na her tiştê wî na cudayî ji van kesê din. Cudayî û taybetmendiyek wî heye. Ha ha ji ber wilo Ew şanoger e em Ji ber her cara te dît heta behsa şanogera jî dibe wek lîstikvan dibêje her miroveke temenekî jiyan dike ê şanoger du temena jiyan dikin. Temenê wî yê dirist û temenê wî bi wan şexsiyatê êgo êgo pê re dibe di di berhemê û şanoyên xwe de. Tiştekî pir pîroz ne? Kam berê xwe bidin dikê bi dikê berê xwe bidin masê kam berê xwe bidin dikê dika me dikak me heye çûçikî lo dibûne em ê de pirsê xwe berdewam bikin te amade yî? Ferman. Kerem ke. Enwer Mihemed, Di hunerê de te derhinertî hem derhinerta filma te dayî meşandin û hem jî heta di stran û di hinek vîdeoklîpên di demên berê de jî hinek hunermenda jî wek derhiner û hem jî di warê şano de nasnameya te yî sereke derhinertiyê de tu xwe çi dibînî? Ez şano di xwe dibînim. Pirtir ez xwe şano dibînim. A duyemîn ez sînema de xwe dibînim. Yanî bêtirê wê nas şano wek sereke. Wek sereke şano de ez xwe dibînim. Şêwaz uslûbê te yî derhinertiya şano de. Ji xwe em dizanin ku gelek şêwazên derhinertiya şano heyî. Hêk jê waqi'î, tecrîb heye, klasîk heye, te'bîr heye. Di kîjan şêwazî de te derhinertiya berhemên xwe yî şano dayê meşandin? Bi rastî ez mesreha tecrîbî de, şanoya tecrîbî de ez gelkî û dû de yanî mesreha ebesî a fewda wek dibêjin. Ez wê de ez bi alî wê de dimeşim bêtir ji ya klasîkî ew ya komîdî. Belê. Yanî tu dijî şanoya mubaşere a xîtabet xîtab tê de be. Pir pir pir. Eva ya ne di programê min î jiyana min î şano de yî. Bes li gorî kurtejiyana te de şanoyek te derhinertiya wê nakir Brotol Brecht. Brotol Brecht ew jî tê naskirin ku berê xwe dide şanoya sert ku bêtir teknîka derhinertî tê de li ser dikê. Li vê derê wek kontrastekê, wek tanaqudekê çênabe. Yan ew ya destpêk bû ji te re. Yan tu poşman bû li ser wî karî. Razîbûna te ji wî karî çi bû? Gelkî kêfa min jêr dihat wela. Ew karekî wek dibêje wek dibê destpêka min ji mesreha birêxtî a tecrîbî a kêfa min pir jêr dihat yanî û mesrehiya a qaîde û istisna bû yanî bi rastî gelkî kêfa min jê ez mirtah bûm tê delîn û min xwe têr dît rastî yanî min dixwast ev tecrîba hanê Ez wek dibêje dest pê bikim û ez xwe tê bibînim û min xwe tê dît û ez berdewam bim di vê dibistanê de. Li gorî hinek lîstikvana wek nerînê wa dibêje ku Enwer Mihemed di alî derhinertiyê de piçikî cirayî nexweş yan piçikî wilo sereşk di alî nerînên yan di rexna de rast ya şaş e. Ya wana te heneka dike ya tu bira dibêjî? Na ez bira dibêjim em vê de kes pirsa ji te dikim ez gorî nerînê wa dibêjim ji te re. Ya ez ez têm nas kirin û bêhna fire yanî derhinerê êgo bêhna wî fire di şano di nav nav kesên hazir kesê hazir de Enwer Mihemed Enwer Mihemed marûf in û bi bêhna firebûna wî na û na ez lîstikvan sereheta xwe yî bi te re. Weyla pir. Ez lîstikvan ez wîna yanî li ber çav datînim ino ê yekemîn e, rola wîna yekemîn e di karê vê şanoyê de yanî. Fe şano li ser piyê wî tê avakirin. Derhêner rast e rola wîna wek dibêje roleke yekemîn e bes lîstikvan ew giş yanî bê wîna nabe. Fe divê yanî dawstendina min bi bi lîstikvan re Wek wek bav û law bi hevdû re yanî ez pir nerm im pê re ev tiştê hanê pir giring e yanî. Li gorî kurde jiyana te yan berhemê te yî berfireh dide diyarkirin ku te gelek kom ava kirin. Yanî belkî zêdetirîn 5-6 koma te ava kir bi rengekî fermî. Heta ana wek koma ji xwe dawiya ku berhemên te jî bi navê Koma Çira bû. Koma te weke serbixwe koma Enwer Mihemed ya derhin ya şano. Rewşa wê çawa ye û gihiştî kwê dike? Çima tenê ana? Bi rastî ez vê dema dawî yanî ev salên dawî çûna min paytexta Şamê piçikekî ez Ez lawaz kirim nêzîkbûna xwe li şano re. Bes ez nêzîkî şano ez amade dibûm şanoyê ku dihatin pêşkêşkirin hola de ez dihatim amadekirin û min li wê deke jî şanokê monodrama tenê bi rastî vê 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 ev dema derbas Rojevên welat welatiyekî. Ewaya me monodrama bû me pêk anî. Ev dema ku ez vegeriyam dîs vegeriyam welat, vegeriyam Qamişlo. Rastî dîs min jiyana xwe nîşan û berdewam dikim û anika ez berdewam im karê xwe de yanî ez di festîvalê de anika ez kar dikim û ez berdewam im festîvala monodrama û a şehîdiyek de ez Ez pê beşdar im. Tu wek derhinerê şano me behs kir ku gelek şêwaz û cûreyên derhinertiya şano û islûbê wê hene. Çi islûbê derhinertiyê heye tu jê ditirsi û tu nikarî nêzîkî wê na bibe? Di behsa derhinertiya şano dikim. Rastî ê me ez kesa yanî kesatiya me çilo ez çi wilo Ez wek dibêjin ez hezir im. Warê ew dibistana komîdya a komîdya a Faris wek dibêjin me komîdya Faris ez wêna biçikekê ez hesabata dikim. Komîdya reş yan? Komîdya Faris na Faris a şîn çi? Na na komîdya reş jî heye. Komîdya Faris heye a ku bi car kêr wek dibêje Sînor jêr tune. Sînor jêr tune yî. Na ez ji wêna piçikekî wilo hesabata dikim ez newêrim gelkî zû zû nêzîkî wê. Ha fars yanî wek dibêje vekirî. Aha tamam. Erê bi erebî dibê. Erê jê dibêjin te dî bi xwe musteleh e bi latînî. Fars. Fars erê rast. Bersivek zelal. Pirsgirêkê te bi hinek şanogera re li hawerdorê te heyî? Şanoger Derhiner, lîstikvan. Na, şanoger na, belkî ez derhiner Heye, heye ne? Dikar navî bêjim mir. Na, ez nikarim bêjim navî na, lê xwe nas bike wexta ku ez bêjim kîjan kîjan derhinerê Yek kes ya zêdetir. Kîjan derhinerê hebe go xirûr pêr çê bibe û xwe bilind bibîne û bê kesek ji pêvî min tune ez giyame asta bilind û we ez wîna pir ez wîna ne li hev in. Di wek me da diyarkirin ku di festîvala 94 û 95 jî tu weke endamekî sereke bû di komîta amedekar festîvala yekem, duyem, 94, 95 a kurdî. Di festîvala yek ta jî di 2015 jî di weke komîta amedekar tu tê de jî beşdar bû. Ferq û cudaya wan a di alî asta hunerî de çi ye bi bersivek kurt? Bi rastî festîvala a not û çara not û pênca wek dibêje zirûfên wê hebûn piçikekî musaeda me nedikir ji ber wilo belkî ke ji aliyê derhineriyê be ji aliyê şan û giştî yanî her tiştî Piçkekî astengî bi me re hebûn, ewlehiya ne gelkî saz bû. Ewlekarî piçkî qedexekirî bû. Alîkarî tune bû, alîkarî gelkî tune bû. Fe festîvala a 2015 de. Hat guhartin yanî wek dibêjî çep û rast hat guhartin. Yanî bêtir asta yênay hunerî, asta ewlekarî. Bilindek bilind bû ji ber çi? Ji ber ku beşdarbûna koma. Ne ji ber beşdarbûna koma hemiya ji ber cê gol tê lê pêşkêşkirin ji ber manewîyen nefsîyen yanî ana derhiner bê gula lîstikvan bê goşhindirê xwe de Ne mirtah be belkî nikaribe ew tiştê bixwaze bide. Hunera rast. Ev aneka aneka ez yanî wek dibe ez ke derhinerê Kurd û lîstikvanê Kurd ez ez mirtahim yanî yanî tişkî wek dibêje azad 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 şanok azad ez kar dikim. Yanî di asta 2015 de rewşa wêna ji heme aliya dî jî baştir bû ji 94 95. Baştir bû lê ez karim xalekê tenê bêjim ev not û çara not û pênca de bi rastî wek dibêje xwîna xwîna me germ bû yanî bi rastî ji bêjim xwîna me germ bû ser van wek dibêje astengê mer çê dibûn jî û ser bi sêza we û rihê we rihê me bêtir me her tişt Erê ji ber qedexe bû, qedexe bû normal e ku normal got bêtir muzîkê. Xweş bû gelkî xweş. Kazê vê pirsê ji te bikim. Te derhênertiya du fîlma kir. Qedera Reş 2007 û Xîret jî. Bi şehîdê nemir û lîstikvan şanogerê hêja Bavê Teyar Cuma. Ferq û cudayî di navbera wana de tu xwe bi kîjan berhemê bêtir xwe dibînî wek derhêner asta wêna di ba te kîjan bêtir xurtir e? Ev jî bû wek mesela şano. Dema filmê Qedera Reş me derheneriya wê kir, bi rastî 2007 de wê çaxê jî wek mesela şano min ê a not û çara not û pênca wê çaxê jî qedexe bû. Her tişt me re ne mutewefir bûn, kamîrat ne zêde bûn, cî ne zêde bûn, ewlehî ne ne qedexe bû. Ew wek dê ji her tişt ji me re dîsê me dizî dikir û me wilo dikir. Belkî lewazî piçkekî ket wî alî de. Bes ema filmê menî Xîret ê nû bû yanî di vê dema nû de yê 2019 de bû. Fe me bi azadî kar kir û bi rehmetiyê bavê Teyar û koma bavê Teyar bi rastî me bi azadî kar dikir. Ji ber wilo me spas gelekî spas dikim. Ji ber wilo yanî wek bê cudayî di navêna her du filma de çêbû. Evaya bi rengekî nêzîkî wek dibêjim me reheta xwe tê stend ez nêzîkî akademiyetê bibim. Lê ê din zirûf ma zirûf hebûn. Ew jî ew jî me texsîr nekir yanî rew jî dewra xwe dilîze zemen jî dewra xwe dilîze. Mamoste me behsa bavê teyar kir û ew filmê dawî ê got jêr derhênertiya wê kirî. Şehîd ket, hestê te di vê di vê dekê çi ye? Dikare hestê xwe ji min re diyar bike got te derhênertiya filmê îna kir? Ji min re şirove bike li kurtasî. Bi rastî Ev filmê ku me wek dibêje derhenetiya wî kir, çîroka wî bi xwe wek min rastî çikekî guhartin xist kesatiya wî a ku wek bavê teyar hat naskirin. Wek bavê teyar wek gelerî şebî. Wek gelerî şebî komîdî. Heya bi navî heya bi navî hat guhartin. Navê ê lîstikvanê pê re teyar hat guhartin. Însankî mezin e di re leşkeriya a Wek dibêje ew jî leşkeriyet ki zilamkî mezin e û dawiya dawî di dawiya film de di cengê cengê de şehîd dikeve. Berî şehîd bikeve dikeve gotinekê dibêje dibê xwest dej min berdin ez aneka ez nû wek dibêje ez giyam armanca xwe ez dej min berdin min bi tena xwe bihêlin. Yanî yanî di jiyana di di çîroka vî filmê hanê û şehadeta hîna şehadeta wî ez bi hev eynî eynî dawîkirinê bi hev tê girêdan eyna wek ino wexta şehadeta nî bira yanî ev şehadeta wî li wek wek wilo anî bîra min ino di wî filmî de yê ew ew meşedê hanê hat bîra min gelek pêdêşe mesela çawa ku yek Di film de çawa lîstikvaniya yê di film de çawa bû û jiyana wî jî dawîkirina wî nade eynî di dawîkirinê goyî bi xwe berê xwe da şehadetê. Erê wala û ev gotin got rehma Xwedê. Sed rehme lê be. Mamoste ez ê hinek kertin pêşiya min hene ez dixwazim tê yekê ji wa bikişînim tê ser wî esasî tê bersevê bide. Kerm kir. Bela a kêlekê be. Bixwîn bê ka çi tê danî. Ka bise ya ez nabînim. Tu nabînî? Ya bisekin. Semê guzka xwe pişkekî de ye. Ya اغنية مشهد ارتجالي stranek yan Îca avêna li ser kêfa ez avaya ez li ser reheta te deyim tu çi dixwazî yanî. Tu bi her ya tu her dar amade yî? Wala bere qewlo sivik bi wilo ez karim wilo wek dibêjî tişkî wilo wilo kêfa te serbest hêdî hêdî serbest ana car cana mesela car cana te dît însanê şanoger mesela di her cureyên hunerê dijî min gerek mijûl bibim strana di meqama di heta di Em ê stranekî wilo a rehmetiyê Reşîd Sofî rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Ji ber ku her însanek hêviyê wî jî hene. Wexta ku hêvî jî pişkekî wilo cî nehatibin giş wek dibêje gazî dikin û ew hêvî bi cî bibe. Festranek wî heye ser wilo rastiya kêfan pir jêr tê. Xweziya hêvî pêk batana Rojên xweş vegeriyana Xweziya hêvî pêk batana Rojên xweş vegeriyana Em biçûk bûn evîndar bûn Piştê berê bûn xewn û çûn. Çûn. Dengê te sax be. Ji xwe hêviya me ew jî ku ew rojên xweş vegerin û hezar rehme li gora mamosteyê hêja Reşîd Sofî be. Ka em vegerin cihê xwe, em pirsê xwe li wê derê berdewam bikin. Qehwa xwe xelas kir? Ya tê yan xelas kin tu ya. Piçkî wilo tu qet qehwê vedixwe tu wilo bêhna fire vedixwe. Ê me qehwe tê pêşiya me ez rast em tu xelas kin. Na na vêna. Kam vegir cihê xwe. Ya. Ya Xwedê. Cihê me rûniştiye axî. Tê war vê dike yan li vir Ya hiç pê ve yaxî tu îro li wir rûnê anka vê carê ez ê jî pirsa ji te bikim. Em qisûrê efû bik. Çima mamoste wilo yani tu dixwazî tu ja bu dora te tu pirsa ji me bikî yanî. Ya axî war ser kursiyê xwe çêtir e. Em ne em ne hemberî vê pirsî ne. Kerem bik. Wala birako nexweşiya şekir gelekî tesîr te kiriye. Nexweşiya şekir li li me jî nake biçikekî. Ne. Ax ax. Kam pirsê xwe berdewam bikin. Pirçê dawî ji xwe di bernameyê de. Niha ji bo mesela ji xwe te mamosteyê di komîna Şano li kantona Cizîrê wek mamoste. Belkî hinek pirs me li wê dekê nekirin ji bo mesela komînê yan wek rola te wek mamoste di komîna Şano de. Dikar ji me re behs bike wek vê tecrûba te yî dawî piştî van berhem û ev qas temenê di şano, di koma te ava kir û gelek kome te ava kirin. Ana di rola te di komîna şano de çi ye? Bi rastî komîna şano bingeheke ji pêşketina şano ye. Yanî rolek mezin heye ji komînê re. Go a yekemîn go şanoger giş nêzîkî hev bibin ev yek. Ya duyemîn go wek dibêje bin çi karê şano li herêmê bibin bin Komîn wek wek bingehînek yan zemînek jêrê. Jêrê bin çavî bin çavê komînê de bi yanî ew û komîn rolekê gelkî mezin dimeşînê yanî. Fe ê min min dît wexta ku karê min li komînê bi yanî ez ê rola xwe bêtir bilîzim di tiştê ku ji min bê tiştê ku ez karim alîkariyê çi şanogerê ku kar dikin yanî di vî warî de Em karin bi hevdû re heger em hevdû bibînin komînê heger civînek ser şano çêbibe, sîmênerek çêbibe, çalîk çalakî şano çêbibin, mero nêzîk bi. Lazimînin meselen komînên komên şano, navendên şano ku lazimî ku wan hebe. Yanî ev rola komînê wek rêxistinî yanî rola êna ev e bes wek mamoste di hundirê komînê de hîn jî ew hêz li ba te heye wek Enwer Mihemed got mesela şan berhemên te hene di komînê de di wek mamoste wek derhiner heta wek lîstikvan yanî Belê belê ana ez Kar bîn ser ziman mamoste. Ez ana ez ana karê me ez derheneriyê dikim yanî ji bilî karê xwe nî hundirê şa komînê de ez karê xwe nîşano jî dikim. Karê xwe nîşano dikim. Karê xwe nîşano wek derhiner yanî. Wek mamoste. Wek mamoste derhiner ez li ser meselen li ser van komên şano gulce me hebin Ez nêzîkî wan dibim, eger karek hebe ez îşraf bikim, eger karek hebe ez derhêneriyê bikim. Tiştê ji min tê xwestin ez amade me yanî. Yanî ez dibêjim te dît xwe ew komîna şano ji ber cîrantî navbera wê navenda Mihemed Şêxo jî heye ez dibêjim koma koma şano ya navenda Mihemed Şêxo tu berpirsyarê wê mamoste li ser. Koma şano me a navenda Mihemed Şêxo em karê xwe ana berdewam in. Û di festîvalê de jî em Hûn ê hazir bin û hebin. İnşallah em ê beşdar bibin. Mamoste me behsa Komîna Şano kir. Ji xwe Komîna Şano jî wek dibêje em bêjin bingehîn ji yan jî em bêjin saziyeke fermî yan em bêjin destekek serekeyî ji bo mesela pêşketina şano û kar û barên rêxistinî di milê huner û milê şano bi taybet komîna şano yanî. Em behsa şanoya kurdî bikin. Asta wêna gihiştiye kwê derê, berê xwe dide kwê derê. Wek rola komînê di pêşketina şano di devera me de û bi taybet di şanoya kurdî de gihiştiye heta kwê dekê. Bi rastî rola wek min gotî yanî rola komînê rolekî pir giran e û pir muhim yanî ji ber ku berê şanoyê kurdî yanî bîman û ez karê min şanoya kurdî di kevn e gelkî wê demê de ti rêxistinî ji komar tune bû yanî komên giş gelek jê Astengî dikişandin. Astengî dikişandin. Derfet tune bû. Derfet tune bû. Alîkarî tune bû. Hola şano tune bû. Teqeniyet tune bû. Sînografya tune bûn. Tişkî wilo ceme peyde nedibû. Me li hewşa me li hewşa pêşkêş dikir, me li çola. Qedexekirî bû. Qedexekirî bû. Ewlehî ji me re gelkî ne yanî ne zelal bû. Yanî dixotat li ser me hebûn. Fa ana yanî ev hol holê şano ji me re çêbûn, depa şano hemir tişt Di riya komînê re yanî ev komîn her tiştî wek dibêje amade dike ji van koma re. Yanî fermo bikin çi çi enasir hebe çi enasirê got tê xwestin ji şano re cî tîne yanî ev tişkî girkî yanî heta got bi rastî warê aborî de yanî warê aborî de ana festivalek me çêbû ana em em tê kar dikin. Yani belkî komek heye belengazê ew imkaniyatê madî li cem tune ne go go dîkoratê xwe û çekê xwe û tiştê xwe vana. Fe di riya komîna şano re wek dibêje dehmekî aborî madî ji komar çêbû her yek meblexekî mueyen û evaya hûn karin wek dibêje alîkarî bi we re Hûn cî bînin tiştê xwe yanî. Belê ew ew jî gavek baş e yanî. Gavek baş e yanî ne ne. Belê yani ana behsa wexta behsa şanoya kurdî dikin yanî gorî didî diyarkirin ku festîval alîkar e ku pêşketinek çêbibe di warê şanoya kurdî de. Ji ber te behs kir di notî de hewldanên hebûn wek ana jî me ser masê behs kir ser mesela festîvala 94 95. Gaveke pêşketî ye ana. Pêş dikeve mesela rola komînê, rola van festîvalê ku çêdin wek ana festîvala Şehîd Yekta ku tê lidarxistin. Yanî ez bêjim roleke pir giring e ji bo mesela pêşketina şanoya kurdî. Belê çawa? Yanî wek min ji te re got ji bo çi? Ji ber derfet vebûye, ev teqeniyet heye, ev çi û festîvala ana, festîvala ana fire ye. Gelkî fireyê ye û komên wek dibêje herêmê giştê beşdar dibin. Heta dervî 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 Rojavayê Kurdistanê jî tevlî dibin gorî derfeta yanî gorî rê. Gelkî giring e û ev gelkî yanî tişkî gelkî qenc e û festîval ew bi xwe festîval yanî şano pêşketina şano ji festîvala tê yanî. Yanî ev şano wek dibêje ev komana giş dikên hevdû. Ev çalakiyên ku çêdibin sedemeke sereke yê ku mesela pêş bikevî yanî. Dawstendin heye di navbêna derhinera di navbêna aktera di navbêna cemawer û akter û ana pir baş e ev aya tişkî gelkî. Belê rast. Mamoste Enwer ez kêf xweş bûm bi hatina te. Dîsa jî derbasbûyî bû ji bo tenduristiya te û înşallah di demên pêş de jî em ê hîn û hîn jî Enwer Mihemed bibînin weke salên 70 û 80 û notî em bibînin bi wê hêzê bi wan berhemên xweş e. Ez kêfxweş bûm bi hatina te. Şopdar û hezkiriyên şano. Bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe bi mêvanê xwe re heta xelekeke nû. Li benda me bin Diodrama Silav.